Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bo me jî vanê kevê. Mijara me li ser rolê Bedirxaniyan e di rojnamegeriya Kurdî de. Di gel mêvaneka herî herî zor taybet ew jî Şahzada Kurd Sînem Bedirxan. Metê tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê bi te re be, hûn gelek bi xêr hatin. Gelek kêfa min hat bi dîtina we. Weko tu dibînî ez li Hewlêrê me, kêfa min xweş e. Ez bi zimanê xwe diaxivim, ala xwe dibînim, ev e tiştekî gelekî giring e bo min. Em heger behsê rojnamegeriya Kurdî bikin û behsê binemala Bedirxaniya bikin, gelo em yanî ji kî rê dest pê bikin? Nivîskarekî wisa dibêjît, behsê Rojnama Kurdistan dike bêjît rojnamek penaber bû ya mîrên penaber. Belê. Ez hez dikim ji vê rê dest pê bikim. Ango rojnamegeriya Kurdî ji destpêkê ji Miqdad Midhet Bedirxan ez hez dikim em ji wê rê dest pê bikin gel cenabê te. Ê holê wextê tu dibêjî ez behs kim tu gelek min pîr dikî ha. Sala çend derket ew rojname hêj ez nehatibûm dinyayê. Yê muhim ew rojnameyek gelek giring bû. Weko tu tu dizanî ne ne li Kurdistanê hatiye li yanî li evê dî dest pê kir li Misrê û paşê gehiştiye Jenêv gel mamê min Sureya. Yanî ew evê diya wan yanî dixwastin ku Kurd ne bes baxivin, Kurd bizanin zimanê ziwanek wan heye, dîrokek wan heye, dîroka wan çi ye, li ku derî ne, ev e tiştekî gelek giring e. Min kopiyek heye li evê dî Kurdistan heger tu bibînî, yanî tiştên gelek gelek weko dibêjin besît hene. Bes mirov wextê dixwîne heger nexwendevane mesela tiştê gelek hîn dibe. Yanî ev e tiştekî gelekî giring e bo me ku em zimanê xwe hîn bibin, dîroka xwe hîn bibin. Ne em biçin dibistanê dîroka Frensiya û Ereba û ev e dîroka me jî gelekî tiştekî giring e. Dadê yanî ew ew nave navê Kurdistan yanî yekem rojname Kurdî navê wê Kurdistan bû. Ango yanî ev wateya çi dihat di wî wextî de 1898. Belê. Belê. Ê ev ev jî weko min got ev e ku bizanin ku em Kurd in û welatê me Kurdistan e. Yanî em penaber in xem nake bes me dîsa me welatek heye. Welatê me çar perçe ye bes dîsa bêjinê Kurdistan. Zimanê me kurdî ye. Bila soranî bit, bila kurmancî bit, zazakî bit bes dîsa me zimanek heye. Me kulturek heye. Yanî ev e lazim e her dem em bizanin. Dîsa baş e niha mesela li vê rê li Kurdistanê tarîxa Kurdistanê hinekî zaro dixwînin. Dizanin eslê wan çi ye û ji ku derî hatîne, ev e jî tiştekî gelekî giring e. Behsê yanî min hez kir ez behsê nuqtekî yanî ji xalekî bikim. Ango hizra netewî li dev Bedirxaniyan taybet yanî Bedirxan Paşa ya gelekî bi quwet bû hizra netewî yanî ne wek mîrekî yanî bo deverekî bû. Ango yanî hizra netewî li dev gelekî gelekî mezin bû. Yanî ciyawaziya wê gel mîrên dîn yê Kurda çi bû? Ew gelek hez dikir ku hemî Kurd bibin yek. Mesela Cegerxwîn çi digot? Heker em nebin yek, em ê herin yek bi yek. Diya min çi digot? Yekêtiya Kurda bide min, ez ê Kurdistanek azad bidim te. Lê mixabinî heta nuha ev evêdî neketiye mejiyê me. Ev e filan e, ev e partî ye, ev e ne wextê wî ye. Piştê ev hemî sal, piştê ew hemî tiştê nexweşiyê me dîtî. Tu bigire ji wextê Osmaniya, ev ê Helebçe, ev ê nuha çê dibe. Lazim e em êdî eqlê xwe mezin bikin. Bes e êdî bêjin ev e filan e û ev e kurmanc e û ev e soran e û em hemî kurd in. Lazim e me welatek hebit bêjinê Kurdistan. Kurdistan yan neman. Dadê Kros Kocera dibêjît. Belê. Kros Kocera yanê rojnamevanekî Fransî bû. Belê. Pertûka xwe de dibêjit ya Le Mouvement National Kurd. Dibêje Bedirxan Paşa mîrê hemî Kurdan bû. Belê. Bedirxan Paşa yanî yê yê xwe rizgar kiribû ji meseletê taifiyetê û eşîretgeriyê. Hikûmet û milet jî her Kurd bûn. Baş e yanî ev wek dibêjin ev arasta he. Yanî boçî neçû serî nav Kurdan dayên. Ez hez dikim tu piçekî behsa yanî hindek qonax hene jiyanê yan jî li dîrokê de yên ez hest ez hest pê dikim ku rawestiya ev hestê he yan jî ev ev întîma he. Heger ez behs kim tiştek nexweş e. Çima mirovê wî xiyanet lê kirin. Eve eve dîrok e û tu jî baş dizanî. Mixabinê. Mixabinê ku ew jî bûye penaber, ew jî birin Cezîra Rodos û birin vêrê û wêrê. Paşê dîmahîkê ewî got. Gote wan ewilî Şam axirî Şam. Çunku ew bi xwe dîndar bû ku Hezretê Pêxemberê Muhammed gehiştibû Şamê. Hema baş e hat Şamê û li wê rê emrê Xwedê kir û em dizanin gora wî li ku der ye. Gelek ji malbata Bedirxaniyê hene em nizanin gora wan li ku der ye. Li ku derî emrê Xwedê kirîne, gora wan li ku der ye. Dîsa ev e jî tiştekî baş e. Goristana wa yan ya taybet ev bêjin li Şamê ye. Şamê li Taxa Kurdan. Taxa Kurdan. Cem Xalid Neqşebendî belê. Ev li wê rê resmê wî heye belê belê. Her sê yanî Mîr Bedirxan û bavê min Mîr Celadet û diya min Rewşen Xan her sê li wê rê ne. Û ez jî hêvîdar im heger ez emrê Xwedê bikim min bibin wê rê. Temen dirêj bî. Sax bî, sax bî, spas. Hatê dibêjin Celîlî Celîl yanî di nivîsînekî ya xwe de dibêjît. Bije roja derxistina rojnama Kurdistan sala 1898 li Misrê çapxana Hîlal. Belê. Roja wek bêjin wek bi erebî dibêjin nehda yanî roja roja rojek dîrokî ye. Dîrokî bû. Belê. Bo Kurdan yanî ez hez dikim her dîsal yanî li rojnamegeriyê bizivirim. Ango derxistina wê rojnamê di wê dîrokê de çi giringî û senga xwe hebû di nav nav Kurdan de? Ew giringiya wî wextê wek min got yanî ku Kurd bizanin ku zimanek hene, nivîsî nivîsînek hene, ku bizanin ku ew jî mirov in yanî wek çawa Ereb, wek Faris, wek Tirk ew zimanek hene dikarin bi zimanê xwe binivîsînin, bi zimanê xwe bixwînin. Ev e tiştekî gelekî giring e yanî bo bo me hemiya. Bo me hemiya yanî gelek xelk hebûn nenivîskar bûn bes mirovê wan ji wan re dixandin. Filan tişt çêbûye li filan cih nizam çî ku bizanin em kî ne. Kî ne em. Baş e ev yanî wê watê nadet ku yanî li wê serdemê yanî hîşta li Ewropa jî dibêjin belkî meselê netewî yan jî nasnamê netewî yanî asrê asrê qewmiyata ev nabîte weyek pêşwext li dev mîr Miqdad. Gelek weyekî baş e. Çunku hizrawî bû ku Kurd lazim e têgehiştî bin, xwendevan bin. Ev hizrekî gelekî gelekî baş e. Yani dûr bû dûr bû ji meselê siyasetê. Hejmona dînî û Osmanî jî hem yani yani 1898 to hizra netewekî biket yani ez dibêjim tiştekî pêşwext e wekî hizr. Bes tiştekî gelekî giring e. Tiştekî gelek giring e weko tu zanî gelek xelk nivîsîn li nav Rojnama Kurdistanê. Yanî û piştê wî mesela bavê min rehmetî rojnama Hawar derxist. Ew jî bi tîpê erebî û bi tîpê latînî. Mamê min Kamran Rûnahî. Yanî gelek dixwastin ku milet têgehiştî be. Milet bizane kî ye, çi ye, welatê wan ku der ye, zimanê wan çawa ne. Dadê Doktor Kemal Fuad yanî jimarên vê rojnameyê kom kirine û çap kiriye di yanî pertokekî de. Demê li Almanya xwîndkar bû. Yanî ew dibêjin standarê we yan jî nisxa yan jî dana eslî li kîrê me ye? Bi daxewa. Bi daxewa. Bi daxewa. Ew cem diya min bû û paşê bizebit ez nizanim diya min da kî û gehişte Doktor Kemal Fuad. Dîsa mala wî ava çap kir û xelk dizanin ku Kurd jî rojnamek hene, rojnamek kevn e, ji sedsalî bêtir e. Yadê yanî her dîsa ez dê behsê rojnama Kurdistan bikim. Yanî jimarê êk bo pênc li Qahîre bûn. Belê. Û şeş bo 17 li Cenêv bûn. Û piştî hingê hindek edet dîsa yanî hatine Misrê û yanî ew dîşê bû. Boçî yanî istiqrar tune bû heta ev ev cerîde an jî ev rojname mecda xwe bibîne û derkevît yanî çi asteng hatine pêşiya wan? Çunku dijmin gelek bûn, dijmin gelek bûn. Heke Osmanî bin an Ereb bin nedixwestin ku Kurd rojnamek wan hebe, zimanek wan bête nivîsandin. Ev ev yanî ev êdiya min e, rêya min e. Belê. Yanî Osmaniya hejmon li ser Misrê jî hebûn heta nehêlin tiştekî wisa Belê, belê hebûn, hebûn, belê. Mîr Celadet yan jî berî berî Mîr Celadet Mîr Ebdirezaq rojnama Kurdistan derêxistiye sala 1912. Belê. Û Mîr Celadet 57 jimar ji rojnama yan jî kovara Hewar taban ew jî li Beyrûtê û Dîmeşqê bû. Belê. Wenî ne? Belê. Wisa ye? Belê. Yani ez hez dikim vê pirsyarê bikim. Yani boçî rojnamegeriya Kurdî li xerîbiyê şîn bû wekî wekî cudayekî yani. E çünkü me welatek temam me nebû. Me welatek temam nebû em jî penaber bûn. Êk li Sûriyeyê ye, êk li Lubnanê ye, êk li Ewropayê ye. Yanî ev e tiştekî hemî alem dizanin. Me me welatek nîne nuha me heye em bêjin em li Kurdistanê ne. Bes berî me wela em li Sûriye ne, em li Lubnanê ne, pasporê me nizanim çi ye. Yanî xwezî nuha me me nasnameyek Kurdî jî heba bêjin em Kurdistanî ne û ev ye nasname me ev ye. Ji van yani ji van bîrdanka çi para bitir tête ber çavê te bîra te wekî wekî keça malê yani keça Celadet Bedirxan çi bîr hatin têne bîra te ji hawarê û ji ji rojnamegeriya Kurdî yani çi çi bîr hatin bîra cenabê te tên? Welayî hat bîra min ew bavê min wek ofîsek wî hebû, odek wî hebû ev e Li wê rê dirûnişt dinivîsand û çi qedexe bû em biçin tê de. Yanî bes em ji ber derî me silava wî dikir û temam. Em ji dibistanê dihatin me silav dikir û ev ye yanî ku em biçin hundir tiştê wî tevlihev bikin tiştên holê ne ne mumkin bû yanî. Heta ev ye ku mal paqij dikir ew jî neçû wê rê. Rehmetî diya min çû mal oda wî paqij dikir û tiştek ev êdî hebû wextê me dît babo holê dikir manayê wî aciz e. Yan tiştek li bîra wî heye yan tiştek ev êdî û weko tu dizanî bo astengê aborî çû gel Husên Beg Ibêş li Hêcanê pembû çandin û mixabinî Ket nav bîrê sala 51 û emrê Xwedê kir. Belê, belê. Te jê razî. Çunku weko tu zanî ew ev êdî hebû ew çi dibêjinî jê re wek meaşek dabûne Bedirxaniya. Ê gelek kêm bû yanî. Welew diya min jî mamoste bû bes meaşê wan meaş têra nedikir. Ji ber hindê çû hêcanê gel Husên Beg Ibêş û mixabinî li wê rê ket nav bîrê û emrê Xwedê kir berî wextê xwe. Yanî li wî wextî yanî her rojname bi zimanê Kurdî bû. Belê. Yanî baş e ew yanî zimanê Kurdî bi xwe jî Mîr Celadet yek ji yanî damezrênerê vê rêbaza. Herfên tîpên Kurdî gel rojê lîsk û Fransî. Başa Dîmeşqê hingê yanî çawa dihêlan yan jî çawa ruxsat dan rojnamek yan jî kovarek bi zimanê Kurdî di wî wextî de? Vî wextî de ne wek niha yanî hikûmetê Sûrî baştir bûn. Baştir bûn belê. Mesela Muhsin Berazê hebû, Husnê Berazê hebû. Ew jî ew jî eslê wan Kurd e belê. Û gelek hevalê bavê min bûn. Bi alîkarî dikirin yanî. Ne wek niha. Niha tu bêjî ez Kurd im vê te bikujin. Mesela, mesela yanî ew hez Be'sî bit yan nizanim kî bit yanî. Hingê ev êdiya wan xweştir bû yanî. Dikarîbûn bêjin em Kurd in. Mesela wek taxa Kurda piştê hingê navê wî guhartin çi kirin? Rukneddîn. Hingê taxa Kurda wextê dest pê kir hemî Kurd bûn. Hatin Felestînî danîn. Ereb nav de nebûn? Na. Hemî Kurd bûn. Hatin Felestînî danîn, nizanim kî danîn, tev li hev bû. Niha tu biçî wê re hemî bi erebî diaxivin. Yani wextê tu dikevî taxa Kurda ewil çi ye mala kê ye? Mala Emer Axa Şemdîn. Ew mal jî xira kir. Ev e li wê rê. Hemî hevpeyvînê wan û ev ê diya wan mala Emer Axa Şemdîn. Ew gorepanek e navê Saha Şemdîn. Ê ev e bes maye. Mala wî li wê rê bûye. Mala wî hemî xira kirin û çêkirin Sahet Şemdîn. Sahet Şemdîn. Yani ji wê ji wa bîrhatina yani salê çila pênciya yani teqrîben Kurdînî bi xwe yani dervayî taxa Kurdan Kurdînî hebû. Belê. Belê hebû gelek xelk dihatin û hemî axiftin bi Kurdî dikirin kes zimanek dî nediaxift. Mesela me êk hebû Ehmedê Fermanê Kîkî ew stran digot û dihat mala me hefteyê du sê cara heta bi me re û gel birayê min Cemşîd bi Kurdî baxivit. Mesela çîrok ji me re digot. Hebû nebû belê ji Xwedê mestir nebû nizanim çi. Ji ber em em nav ereba mezin bûne. Heger em zimanê xwe fêr nebin manayê wê em çûne. Yanî wekû min got zimanê me nasname me ye. Nasnama me yan erebî ye yan tirkî ye yan tiştek holê ye. Belê. Dadê te li medreseya erebî xwendiye? Medresa min frensî bû. Yê rahîbatê frensî li Şamê. Belê. Bes erebî jî hebû û îngilîzî jî hebû. Belê. Te ev her sê ziman yanî di wê medreseyê de dixwendin. Belê. Tu fêrî va her sê zimana bûyî? Erebî min zanî. Erebî te dizanî. Belê. Û ew ê zimanî dî çawa yanî serederî te çawa dan pêdan? Êdî ew. Ne zehmet bû bo te wê di wextî de. Ez zîrek im. Aha. Belê belê belê. Ew ev êdî Ew dersê me hemî Frensî bû. Paşê Erebî daxil kirin. Çima me dixwest em bekaloriyayê Erebî bistînin. Ve Diyanet tu zanî rahîbat nîne Diyanet. Ve em çûn dibistanek dî hefteyê carek dersê dîn me dixwand bo bekaloriya. Çunku Diyanet daxilî bekalorya kirin salê 50. Tê bîra te kî salê de bû tu bekalorya? Wextê tu bekalorya kî salê? 57. 57. Bel. Belê. Vêca ew ez çûm hiqûq du sal hiqûq min xwend. Paşê min got na ez bizewicim çêtir e. Min hiqûq berda û ez hatim Kurdistanê ez hatim rehmetî mêrê min Xelkê Zaxo ye, ew jî endazyar bû. Ve em li Kerkûkê bûn heta belê heta 74 em ji Kerkûkê derêxistin çima em Kurd in. Em çûn Bexda heta 2006 belê. Dadê ez hez kem bêjî bêjim yanî ji bilî ji bilî taxa Kurdan Hindek mantiqê dîtir hebûn meselen wekî Salihiyê û Muhacirîn. û û qeymariyê ev yani Ew muhacirîn çima navê wî muhacirîn e? Biçekî behsê va. Ey muhacirîn e çima hemî hemî penaber û muhacir ji wê re dest pê kirin. Li wê rê navê wî kirin muhacirîn. Yanî ne bes muhacirê Kurd, muhacirê Çerkez jî hebûn. Ve ji ber hindê kirin navê wî muhacirîn. Paşê mezin bû, qesrê cumhurî li wê rê çêbû û malê dî çêbû. Yani ew muhacire ji kî ve hatibûn? Araptir yani ji Tirka hatibû? Ji Tirka belê, belê. Yani yani ko me serê me hatiye ji Tirka nayê ji bîr Yani demê fermana Mesîhiya bûn an ji berî hingê bûn? Ji berî hingê, belê. Dihatin tu zanî ev li wê rê Çiya bû, vala bû. Xelk çûn li wê rê li erdê rûdiniştin, ji xwe re tiştek çêdikirin, hêdî hêdî zêde bûn û kar kirin û ev êdî bû. Yanî cihekî gelek xweş e, te dîtiye ne? Min dîtiye. Gelek xweş e. Gelek xweş e. Dîmeşqê. Belê. Dadê hez kem behsê yanî dîsa yanî gel Mîr Celadet û hew çîroka wî gel hewarê yanî. Bara bitir li Dîmeşqê bûn yan jî li Beyrûtê bûn yên û tewzîa wê yan jî yanî belavkirina hewarê çawa dihate Kurdistanê? Wallahî çawa digihişte yanî her çar parçeyê Kurdistanê? Ew gelek xelk hebûn alîkariya wî dikirin û ne tiştek hêsanî bû ku ew hawar derbas bikin bo rojhilat yan bo bakur yan bo başûr. Bes dîsa ew xelkê camêr bûn derbas dikirin, derbas dikirin û Û holê belav bû. Holê ew rojname belav bû. Belê. Hawar yanî heftiyane bû yan jî 15 roj. 15 roja Belê. carekê derket. Belê. Hingî çapxane li Dîmeşqê yanî rewşa çapxana çawa bû hingî dadê yanî Çapxane baş hebûn yanî ne digotin Allah eva Kurdî ye, eva Tirkî ye, eva na çap dikirin, pereyê xwe distandin çap dikirin. Û gelek Kurdê me yê Şamê mesela wek Elî Axa Zilfo eva gelek harîkarî madî dikirin. Heta ew rojname bê çapkirin ne tiştek hêsanî bû yanî. Mala Elî Axa Zilfo ew Xwedê efî kir Elî Axa Zilfo. Yanî we alîkarî dît ji rihspî em bêjin kesayetên Kurd yê li taxa Kurda. Yanî yanî piştevan bûn bo Mîr Celadet yan jî heta kî ra dê piştevan bûn. Wellahî hemî wext piştevan bûn. Wextê bavê min emrê Xwedê kir texsîr jî nekirin, hemî hatin. Mesela Mala Haco ji Cizîrê hemî hatin bo cenazeyê bavê min. Yanî hemî alîkarî dikirin. Dizanîn ku wez'ê me ne ne gelek baş e, texsîr nedikirin û elhemdulillah. Ez hez dikim behsê yanî xaleka dî bikim. Mesela netewî yan jî we'ya netewî kurdî. Li wî wextî li bajarekî erebî wek Dîmeşqê. Li çi ast bû we'ya netewî? Yanî baş bû? Wala gelek baş bû. Gelek baş bû ew wextê tê bîra min yanî gelek baş bû. Hemî kurdî diaxivtin. Kes nîne bi erebî yan bi zimanek dî biaxive û hemî guhê xwe dan çîrokê dikevin mesela. Çîrokê dikevin kî gotiye, kengê, li ku derî yanî ev e tiştek gelek giring e. Ne wek niha zaroyê me ew nizanim çi ye înternêt û ev e girtîne. Yanî hingê tê bîra min diyariya me bo rojbûna me kitêb bû. Diya min ji min re kitêb dikirî ku em bixwînin, bizanin dinya çawa ne, çi heye, çi nîne, ne bes li Şamê yan li erdekî dî. Belê. Yanî ew kitêba re bi tir çawa bûn? Seqafî bûn? Belê, çîrok bûn, çîrok bûn. Belê, em biçûk bûn, xwe ne em ê siyase bixwînin. Çîrok bûn, çîrokên xweş bûn, yan frensî bûn, yan erebî bûn, gelek xweş e. Doktor Kamîran Bedirxan mamê cenabê te ye. Belê. Kovara Stêr. Sala 1943. Durust e wisa? Belê. Bi zaravê Kirmancî. Belê. Heta dûmahîka şerê cîhanî yê duê. Ez hez dikim vê vê pirsê bikim yanî yanî mesela zarava devoka we yanî wekî wekî binamala Bedirxaniya we çawa serederî gel vê meselê tê dikir? Çawa bibore? Yanî we serederî yan jî we çawa serederî gel kir? Çimkî me zimanekî standart nîne di Kurdî de yanî. Çawa mesela wek dibêjin pir pirbûna zaravan. Yanî nebûn asteng pêşiya vê rojnamegeriyê. Belê asteng bû, astengêt madî û astengêt manewî bes dîsa ewan jî bernedan. Dixwastin ku milet bixwîne, milet bizane ku dîrokek heye, ku tiştekî kevn e, ne ev êdî duhî Kurd çêbûne. Ev e tiştekî gelekî giring e. Ku zimanê xwe bixwînin û paşê wextê çêbû tîpê latînî hêsanîtir bû. Yanî mesela ew tîpê erebî heft û heşt û nizanim çi. Ewa nokel vêrê ye, nokel Kurdistanê yanî me em nokel Hewlêrê ne, li paytextê Kurdistanê ne. Û qul Silêmaniyê jî her tîpê erebî ne. Û li Dihokê jî. Û li Dihokê jî. Belê. Yanî ji bilî Bilî mesela soranî û kirmancî û kirmanca jêrî û Na hemî hemî ew tîpê erebî gelek zehmet e. Gelek zehmet e. Yani ez dikarim bixwînim bes ez nikarim binivîsînim. Yani bo te nexweş e? Ne nexweş e bes ez hez dikim tiştek hêsanîtir bibe. Yani binivîsîne sê nuqteye û hefte û nizan. Hey. Yani ew nivîsa latînî yani heta çi radê yani nêzîkî heqîqeta kurdî ye yani em karin bêjin elo yani gereke latînî ba. Gelek hêsanîtir e. Hêsanîtir e tu çawa diaxivî dinivîsînî û tamam. Ne lazim e tu bêjî ez ê kî ve sê nuqte deynim yan ez ê nizanim çi deynim. Ev jî zehmet e. Yani yan gel vêrê fermî li Kurdistanê ya li Kurdistana Başûr yani bara bitir tîp Erebiye Belê. û fonetîk Kurdiye. Belê. Belê. Başa mesletek dîtir her yani em hişta li Dîmeşqê ne yani hişta em ji Dîmeşqê derneketine. Hingê yaneyên edebî hebûn wêrê. Yani nadiyên edebî yan jên werzişî yani çi çal çi corê çalakiya Wala yani yani wasa evê dî hebû hebû bes ne ne gelek çalak bûn na çalak bûn bes yani ne gelek xelk wan nas dikir. Weko min gote te mesela mala Emer Axa Şemdîn hemî çûn li wê rê kom dibûn. Mala Elî Axa Zilfo yani Wek wek nadiyek bû. Hemî çûn wê rê kom dibûn, diaxiftin. Ew stranbêjek me hebû, Ehmedê Fermanekî çû li wê rê stran digot. Yanî ebêdiya xwe, dîroka xwe ji bîr nekirîne. Zimanê xwe, stranê xwe, dawetê xwe ev tiştekî gelekî giring e. Weko tu dibînî mesela ev mala Emer Axa Şemdî vedigere ev hemî Kurdê me li wê rê ne. Yanî Ev Haco Axa hemî hemî birine. Em dê paşê behsa va ev erşîfê rastî wekî xezînekî ye. Belê. Em dê spasiya te kin ku te ev parastiye. Bînerên hêja ev beşe ji vê dîdarê bi doma hêka be. Heta em careke dî bigehîne êk û ji bo pêşkêşkirina beşê duê her şad û bextewar bin.